Kurd dibêjin beqa deng li mara kirin, kevjala xwe li ba kirin. Tu çilo wateya wê dibînî? Bi rastî li cem me ekter şî li gunda ê ku li gunda jiyana xwe derbas kirî bêtir ê mezûnbekî li ser wê hatî gotin. Te dî mesela ji xwe binek jî wekî kevjal nas nakin jî. Kevjal xwe heywanekî wilo bi qişrî yê bermaî yê. Ji xwe beq û mer bi bermaî ne. Yanî di avê jî dikarin bieyşin û li ber jî dikarin bieyşin. Ê ku cem wan li cem wan tune bin wekî yanî jê bi erebî jê dibin seretan, kevjal. Kevjal ew jî di avê de ekter şî dieyşi. Deh nigê wî henin û du çîkê wî nîwlo girs jî henin pê musaedê pêr dike xwarinê dixwe. Bi rastî yanî wek dikare bi şik rast biçûçike bes wilo tirsa wî jî heye. Ew kare li ber bieyşi bes kêm ne wek merû beqe. Dibêje wextê gi beq di nav avê de heşa wilo qurrequrrê dike ban mera dike kevjal li wê dekê xwe li ba dike. Ê me li cem me li çi dihat wextê daweta Mesela wextê dawet bû mesela bûk û zave bû gurmîn bû xelk û gundî te nizanî bû daweta kê ye heme direqisîn te nizanî bû daweta vê malê ne a vê malê îca heşa cara ev zavê mezin ji ber digotin digot daweta di duwayê agir ketiye hemadê û li ser li cem el eza jî yanî wek wek ji çi tê ji girtibûna malbata kurdî tê hevgirtina wê ino eza jî Konê eza yanî tu çû bin konê eza te nizanîbû eza kê yî. Hingî xort û qîz û jin ê malbatê ê gund bi tevayî di hundirê wî bin wî konî de bûn, di hundirê dawetê de bûn, te nizanîbû malbat a kê yî. Ev ji koltorê kurdî hatî, ji hevgirtina mala kurdî hatî ê me ez got bêjim.